گوندê koran nav ji kor hatiye yên kesê nabînin û koran bi xwe êleke li Bakurê Kurdistanê ye. Ev gund bi ser raco ve ye devera Efrînê. Ew gundekî mezin e li rojhilatê raco bi 4 kîlometran dikeve ji heştê mal ya xanî. Ev gund mezinbûna wî û jê 305 salî heye. Mahserak zeytûna lê heye û neşteciyên gund di çandiniyê de kar dikin û gelek xwediyên bawernaman lê hene û tê naskirin got hunermenda folklorî xunav ji vî gundî ye. Dixwe ev agahî ji pirtûka Çiyayê Kurmêncin ya Doktor Mihemed Elî Ebdo û her kes nas dike got Efrîn niha dibin dagîrkirina Tirkiya û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî de ye û spas jê Xedîca Mehmûd Hemûş re ya got ev agahî ji min re birêkirin û min bi dengê xwe got. Ez Elî Abdullah Kolo, spas ji we re.